Biha mîna bi sedan ji xelkên Rojavayê Kurdistanê ku jiyana xwe ji dest dan li ser sînoran û di deryayan de û hindek di nav daristanan de. Lê kuştina bi kîn û diziya endamên kesên mirî diyardeyeke bêexlaqî ya, li gorî malbata Biha dibêjin. Tiştek bi serê lawkê me kirin, kesî bi serê kesî nekir. Û ew li emrî wî û lawikî tenê xulamê we bi emrî wî sal û nîvek e. Pîreka yê ciwan feqîr o çû feqîr e, çû ji xwe bi hin kar çû elasa ji xwe çend qursa bîn û Xwedê Teala ji wan nehêl. Sîng mîngayê gişik vekirine, rehme hê nigî derxistine, hundirê navayê gişik derxistine. Yanî kîja Kîja taîfe wilo dikir. Kesî tarîxa di wilo nekirî bi însan di. Me kuş me kuş çima zî biazivînim, çima zî bikim, çima zî bişewihînim. Piştî zêdeyî hefteyekê cenazeya Beha di deriyê sînorî yê Derbêsiyê re gihişte Qamişlo, lê hindek ji endamên gewdê wî ji alî nexweşxaneya Silopiyê ve hatine rakirin wekî ku malbata Beha dibêjin. Êdê êdê êdê. Êdê bas o destê xwe destê xwe. Ka wecî wecî bede. Ber. Zengerok mengeroka ne? Xetab zengeroka wî xetab zengeroka wî derxistiya. Erê erê. Fîşek li adir. Cê fîşekê dibîne? Cê fîşekê dibîne qubano. Adayê giş birine. Adayê giş birine. Reha ji Guzekê heta dil birine. Reha din ji vir ji Kabokê kişandin heta dil. Her do rehê wî birine. Ê lazim. Tiştê lazim giş birine ji. Zengelor vekirine. Wa dirûtina heşa hezra dirûtina bêhawî kirine. Em ricê ji Xwedê û cemî'ê dewletê alemê dikin û heqê vî însanî divê nemîne. Divê nemîne. Û Xwedê hûn in. Yanî kê wilo dikin ya hevalê kê wilo dike. Gawirê gawirê vî hevî nake. Gawir oxlî gawir kî wilo dike. We kuşt wekû çima hûn ê navayî vekin, çima hûn ê rêyî derkin, çima hûn ê çaviyî derkin, çima hûn ê. Allahu Ekber. Hevjîna Biha bi dilşewatî gaziya xwe digihîne xwedan ku tola Biha were standin di nêzîktirîn dem de. Her wiha malbata wî dibêjin ku di riya saziyên mafên mirovan de em ê daxwaza xwîna Biha li hikûmeta Tirkiyê bikin. Ez pîrekek dilbişewat im, hezarê wek min hene ne ez tenê ne. Ez pîrek ard bê ma çi Xwedê sebir kê bide û av bide me û bide lawkê min îna bavê xwe şa nebû ne min xêr jê dî û ne lawkê min jê dî. Û Xwedê ji war nehêlê sebebê zilamê min û layê min û min bû. Esê wê ji me ber dîwara aşt. Diyardeya diziya endamên mirovan piştî kuştina wan bi şêweyên cuda cuda, nexasim di nav penaberên ku biriyên qaçax sînoran derbas dikin zêde dibe. Li gel bêdengiyeke navnetewî ku dibe sedema binpêkirina mafên mirovan di bin çavdêriya tevaya cîhanê de. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.